Bûyera Xaşiqçî hîn babetek sereke di rojeva cîhanê de ye û gelek pirs ji benda bersivan in. Pirsa herê pêş dikeve ew e ku gelo termê Xaşiqçî li ku derê ye? Piraniya pisporan dibêjin dîtina termê Xaşiqçî gelek giring e ji bo pêvajoya lêkolînan û otopsiyên li ser laşê wî bête çêkirin yê derfetê bide pisporan ka îskence li wî hatiye kirin an na. Her wiha piraniya şîrovekaran jî bawer dikin ku rola Muhammed Bîn Selman di vê kuştinê de heye. Hefteya borî dema Muhammed Bîn Selman ji bo beşdarbûna civîna G8 çûye Arjantînê rû bi rûyê protestoyan hat û rêxistinên mafê mirovan jin Arjantînê dixwazin ku lêpirsînan di derbarê wî de vekine ji ber ku qanûna bingehîn ya Arjantînê rê li ber vê yekê velke. Wezîrê Derve yê Tirkiye Çavuşoglu ji pirsên rojnamevanên yê derbarê Xaşiqçî de bersivand û diyar kir ku Xaşiqçî di heft deqîqedan hatiye kuştin. Biz Suudi Arabistan'ın bugüne kadar Heta îro me hemû pêşniyarên Erebistana Siûdî ya bi hev re karkirinê qebûl kiriye. Serokkomarê me çendîn caran daxuyanî parve kirîne. Bi hev re karkirin nayê bi wata rêgiriyê li berdem van lêkolînan. Ev ne tiştekî rast e. Cîhan hemû li benda bersiva me ye bo ronkirina vê bûyerê û em amade ne digel hemû aliyan kar bikîn. Yekîtiya Ewropa jî çendîn caran daxuyanî di derbarê vê yekê de parve kirin û daxwaza ronîkirina vê bûyerê kirin. Ew kesên berpirs in di vê kuştinê de divê bêne eşkerekirin. Wek Yeketiya Ewropa em tolvekirinê dibînin. Divê vekolînên bi temamî bêne pêkanîn û ronî bête ser vê bûyerê. Ev avahiya he niha bingeha vekolînan e û polîsên Tirkiye li vê derê hewl didin ku hin palpiştan bibînin û gorî agahiyan xwediyê vî avahiyê tevlê kuştina Xaşiqçî bûye. Bi taybetî piştî kuştina Xaşiqçî çavê cîhanê li ser Muhammed Bîn Selman e. Û gelek şîrovekarên siyasî bawer dikin ku ev bûyer bandorekî gelek xirab li ser posta wê aniye holê. Lêkolînên bo rûnîkirina vê bûyerê hîn berdewam e û cîhan benda bersivan in û gelek alî jî gazincên xwe yên di derbarê va lêkolînên bê encam de diyar dikin. Lê tişta herî diyar ew e ku kuştina Kaşiqçi bandorekî xirab li ser Erebistana Siûdî aniye holê ji ber ku çavê cîhanê li ser wan e.